Li Kobanê temaşevanên hêja çend mamosteyan û kesayetan xwedayî hev pere kom kirine, navendek vekirine, navenda perwerdeyê. Tenê ev navenda perwerdeyê ji bo zarokên sêwî ne. Ji dêvla ku ew zarokên sêwî li kolanan bin, parsê bikin, tiştin nedirê de bikin, êdî ev navenda han wê wa himêz bike, ji bilî himêzkirinê jî wan fêr bike. Fêrî zanistê bike, fêrî zimanê kurdî bike. Tiştekî gelekî baş e helbet. Ji bo vê gava han em agahiyan di derbarê vê yekê de nas bikin. Em ê berê xwe bidin cem nûçegana xwe Hêvdar Heranî li gel me hazir e. Hêvdar dema te xweş be. Bi rastî jî gavek gelekî baş e, pîroz e. Dixwazin wê yekê nas bikin. Kesetên ku pê rabûnin çend in, navend bi çi rengî ye, wê çi perwerde li wê navendê were dayîn. Dema te jî xweş be ji navenda Şehîd Zana silav ji bo hemû kesî. Rastî jî dema ku mirov sêwî be, îstîxar be, her çavê wî li deriyekî ye, li kesekî ye ku bi hezkirin wê hemêz bike. Lê ne tenê ev em bêjin malbatekê ji bajarê Kobanê wekû sivîl û çend mamoste vê re bûne alîkar ev navenda vekirine. Ev navend armanca wê kesê hane ku Dayik ango bavê xwe wenda kirine, xwestine bi wan re bibin alîkar û wan zarokan hemêz bikin. Rastî jî her kes nikane vî barî rake lê kesê hane ku em bêjin vê dilgermahiyê di xwe de dibînin, vê hêzê di xwe de dibînin û tevahiya zarokan ne yek û ne di du gelek hejmarekî mezin him ji wan zarokê şehîdan hene him jî yên sivîl hene yê ku em bêjin bavê wan wefat kirine yan jî dayika wan wefat kiriye. Ji bona wê jî em ji bîr nekin navenda Şehîd Zana. Şehîd Zana bi xwe endamekî hêzê taybet hêza hatê bû ku beriya sala par wekû vê çaxê bêjin berxwedaniyekî pê hemba dikir li bajarê Minbijê. Piştî êrîşên çeteyên girêdayî dewleta Tirk ya dagirker, piştî berxwedanî lehengiyeke mezin ya Şehîd Zana û rêhevalên wî gelek bûn şehîd bû û Yanî li ser axekî pîroz berxwedaniyekî pê hemba da meşandin. Armanca wî beriya ku xeyalê wî beriya ku şehîd bibe ev yeka difikirî. Niha jî malbata şehîdzan e û hin mamoste jî bi wana re bûne alîkar û wek hûn dibînin jî zarok li vê derê xwe li wan girtine. Zarokan bi hezkirinekî mezin rastî jî qedrekî mezin didin van zarokan rûkenî û kêfxweşiya Li ser rûyê wan wekû ku ev mamoste ji wan re wekû bavek û dayikekî ne. Rast e dibe ku tu kes nikaribe cihê dayikê yan cihê bav bigire. Lê em ji bîr nekin ku dîsa jî hinek kes hene dixwazin wan zarokan hemêz bikin, êşa wan rakin ser xwe. Ji bona vê jî em berferehiya van agahiyan bizanibin. Niha em ê rêveberiya. Ya navenda Şehîd Zana jê bipirsin hele ka bi çi rengî ye sîstemê çûne hatinê zarokê li vir dimînin çiqas in û armanc vê yekê. Belê em derbasî cem wê bibin. Mamoste destpêkê ev proja herî xweş rastî jî xewn û xeyalê Şehîd Zana rast e dibe ku giyana wî zindî be lê we xewn û xeyalê wî pêk anî. Win jî çend mamoste ne win bûne alîkar. Hestê we çi ne dema ku we ev proja derxist pêş? Di destpêkê de ez bi xêrhatina we dikim, navê min Sûzîn Elî ye, erka min ev re ez rêveber im. Zaten va merkeza hate vekirin bi riya no ku em alîkar bin pêşerojeke xweş va zarokan re ava bikin. Şehîd Zana daxwaziya xwe berî şehîd bikeve ku karekî erkekî wanî bike. Piştî şehîdbûna wî de hedisê min bêje me dixwest em vî karî de berdewam bibin. Em madeyê hane ku li vir ê didin zimanê kurdî ye, îngilîzî ye û radya te. Em erebî jî li Swêdê derban didin ava zarokana. Belê tiştekî din jî bipirsim niha kesê ku tên çend salî ne bi çi awayî tên darin yanî ji kîjan saetê de heta kîjan saetê dimînin temenê wan heta çi qasî dikare were serlêdana vê navenda we bike? Niha sê salîn de cem me hene heta sefê yanzdan di mektebê de. Zaten em li vir ê ne heta saet 10 de em li vir ê ne heta saet sê. Yanî î damê xwe ku sibê li mektebê bin piştî mekteba xwe vedigerin têne cem me li merkezê. Î ku damê xwe nîvro be sibê têne cem me piştre dan li mektebê. Belê, niha ev zarokana rehet in dema ku cara yekemîn tên, hestekî wisa tenîtiyê jiyan nekirin yan jî li vê derê dilê wan xweş bû, hîn pişta wan qewîn bû. Niha em gelekî zanin ku dê tune be ya bav tune be feraxek heye. Yanî va zaroka mihtac e. Me jî dixwast ino em vê feraxê tije bikin. Erê ku dema pêş hatine cem me, min dî kêmasiyak di wan de heye. Yanî ne ew zarokê hanê em bêjin em kanin îtîmadê xwe ser bikin. Bes înşallah em ê hêdî hêdî wana pêş bixine. Belê hîna niha hijmarê wan te got derdora çiqasî bû hîna wan dikarin pêşerojê hijmarekî din em bêjin li vê derê îstiqbal bikin pêşwazî bikin. Mamosteyê vir dimînin wan çend kes in? Niha hejmarê wan a 55 şagirt e. Em hîn kanin heta 60 şagirtî jî îstiqbal bikin ku em bilêrin gelekî virê zehmetî çêdibe em kanin xwîna nêzikî virê bigirin û cake dîn wana îstiqbal bikin. Em wana ti carî venagerînin. Em mamosteyê virê sê mamoste ne. Em jî ke alîkariyake bi terîqeke ino bê kar em têne virê. We ti alîkarî ji tu kesî nexwest û we ev proje vekir? Me ku wexta va merkeza vekir me barî vê merkezê jî rakir zaten. Hedefî me ebeden armanca me ne teberruat bûn. Me got bes îha hîn dixwaze teberru be qapî me jî vekirî ne şert e madî be dibe manewî be jî. Zaten kesên hane estûxwar yên sêwî pskolojîk ya herî girîng e bîtirî ku bi madiyetê de bifikire divê nefsiya van zarokan hinekî rehet be. Zaten em di fealiyan de duşar dikin. Niha sisî mehê em kê wana bibine çand hunerê em kê dor de jî beşdar bine. Em dixwazin dûm yanî pêşerojeke xweş em ji wana re ava bikin qansî em kanin. Gelek spas dilê we û va zarokan her şad be. Tu sax bî hûn jî bi xêr hatin. Gelek spas ji bona we. Belê Aras derdora 50 kesî zêdetir zarok li vir hene. Zarokên Kobanî ne, zarokên ku yanî li vê derê dixwazin werin hinekî hewayê xwe biguherin, hinekî fêrî hinek tiştan bibin. Gelek ji wan darine dibistanan jî û gelek ji wan jî yanî naçin dibistanê têne vê derê xwe fêr dikin. Rastî jî destê vê navendê sax be kedekî pir mezin dide. Taybet xeyalên şehîdekî tu pêk bînî ne tiştekî hêsan e. Her kes nikare vê yekê pêk bîne. Niha ez dixwazim zarokek ji me re biaxife, binêrê ka çiqas psîkolojiya wî vê derê rehet bûye, çiqasî bûne palpiştek ev navenda ji wan re. Tu ji me re şorê bikî? Navê te çi ye? Diyala. Diyala di emrê te çiqas e? Neh. Tu çend rûne tê vê navendê? Çiqas bûye te têy navendê? Çend rûne tu têy vir e? Penc. Pê rûne bûne penc. Te ji vir hez kir? Erê. Qîmetê te zanin? Erê. Vir xweş e lê mal? Vir. Vir xweş e ne? Ez jî te re werim? Were. Ka tu stranekê nabêjî ji xwe û hevalê xwe re û temaşevanê me re? Muzîk e. Erê muzîk e. Hema stranekî bêje bira hemû kes li te temaşe bike. Tamam. Qerînan zarokên me, hawaran dayikên me, pêweciyan gelek nexweş e, agir ber Da nav dilên me Kobanî bendestan e Kobanî hawar hawar e Rojava berxwedan e Kurdistan warê şehîdan e Ji mezlûman heyan egîtan Ji soranan heya birîtanan Ji serhetên heya botana can dane çavên Kurdistan. Ji mezlûman heya egîtan, ji soranan heya birîtanan, ji serhetê heya botana can dane çavên Kurdistan. Wey gelekî spas her ve jî ji te re baş tu dengî xweş e. Belê Aras. Zarokên hane ku di nav şoreşê de mezin dibin tên dinyayê rastî jî her tim stranên şoreşê re dikin. Tevî êşa giran jî dîsa jî di warê muzîkê de em bêjin çend gotin ezbere kirine lê Kobanê ne bindest e Kobanê azad e ne? Erê, Kobanê bindest bû, Kobanê azad e û di roja îro de em dibînin her projeyekî tê çêkirin. Rastî jî kêfê mirov pê xweş dibe. Ne tenê li Kobanê li kîjan deverê ev projeyê bi vî rengî tê çêkirin. Rastî jî taybet jî ji bo sêwiyan em nexwazin zêde bi nav bikin, wan bi vê yekê bidin hîskirin. Lê dîsa jî dibêjin dema ku tu destê xwe li ser zarokekî sêwî re bixweşînî ewqas Baş e ewqas tu dilê wî geş dikî lê dema tu projeyekî bi vî rengî vekî wê gelo çawa be? Rastî jî spasiya herî mezin ji bo em bêjin navenda Şehîd Zana û ji bo kesê hane li vê derê bê miqabil bê ku berjewendiyekî xwe pêk bînin li vê derê dixebitin û zarok jî wê her wiha li vê derê bên perwerdekirin û hêdî hêdî wê mezin bibin û bi xeyalên pêşerojekî azad re bi rê ve biçin. Belê nûçegana me Hêvîdar Heranî em jî bi hêvîne ku ev navend ne tenê li Kobanê were vekirin li gelek bajarên Bakur Rojhilatê Sûriyê werin vakirin heta li Sûriyê bi giştî jî. û berfireh bibin kar û xebatên wa ji bona kê ev diyardeya kesên sêwî li kolanan nemîne bi dawî bibe. Gelekî spas ji bo te hêvîdar got te ev mijara han hilbijart û tu tevlî bername bû ji bajarê Kobanê wawekî zindî.